Dem baş xwendekarên hêja. Di pirtûka ernîgarî ya refa heşt em gihabûn waneya çarem ji beşa pêncem. Wana dawiyê ji xwe ji beşa parzemîna Ewropayê. Wana me îro li ser şênî û çalakiyên aboriyê di parzemîna Ewropayê de. Pêşî şênî di parzemîna Ewropayê de li gorî serjimêreya 2016 hejmara şêneyan derdora 743 melyon kesî ye. Ev hejmara şêneyan e li parzemîna Ewropayê. Ji xwe me got li gorî serjimêreya 2016. Li vir belavbûna şêneyan di parzemîna Ewropayê de li cihekî ber bi cihekî din ve ne wek hev in. Em dikarin dabeş bikin sê herêm, herêmên kêm şînî, herêmên navîn şênî û herêmên pir şênî. Herêmên kêm şînî cem di du herêmên navîn şênî û herêmên pir şênî. Pêşî herêmên kêm şînî, herêmên kêm şînî li bakurî parzemîna Ewropayê belav dibin. Ji ber ku avhewaya wê na sar e û hişk e. Mîna welatên Iskandinafyayê, Nerwij, Finlanda û li cem me bakurî Rûsyayê jî ev li vir kêm şênî ne. Her wiha jî herêmên ê çiyayîn jî kêm şînî ne. A duyem, herêma duyem herêmên navîn şînî. Herêma navîn şînî mîna welatên rojhilatî parzemîna Ewropayê. A sêyem herêmên pir şênî. Herêmên pir şênî xwendekarên hêja li rojavayî parzemînê û başûrî wêna belav dibin. Li vê de ji ber ku avhewaya wêna hênik e û av jî peyda dibe. Mîna welatên Brîtanyayê li cem me, Îspanyayê, Ferensayê, Îtalyayê ev pir şênî ne. Her wiha jî cihê pir şênî li cem me nîvê parzemîna Ewropayê, nîvê parzemîna Ewropayê ji ber ku deşta Ewropayî ya mezin e. Li vir jî li cem me deşta a Lombardiya jî heye li bakurî Îtalyayê. Ev hersî herêm ji xwe ev hersî beşên herêman li gorî belavbûna şêneyan di parzemîna Ewropayê de. Xwendekarên hêja anha çalakiyên aboriyê cem me heyberên binerd. Heyberên yên herî giring di aboriya parzemîna Ewropayê de li cem me petrol û komir. Pêşî petrol ji xwe li cem me zeviyên petrolê di deryaya Bakur de belav dibin û li çiyayên wek em dibînin li vir li çiyayên Oralê û Qefqasyayê li rojavayî Gola Xezerê jî belav dibin. Ji xwe berhema parzemîna Ewropayê ji petrolê kêm e. Ji ber vê yekê derkirîna petrolê dike ji welatên din. Ev petrol bû. Li cem me komir, komir jî ji xwe heybereke bingehîn e di aboriya parzemîna Ewropayê de. Li cem me li Brîtanyayê belav dibe. Li Brîtanyayê, li Elmanyayê û li bakurî rojhilatî Ferensayê komir belav dibe. Ev ji xwe jêdereke enerjeyê ye. Berhema parzemîna Ewropayê jê ji komirê 25% e. Ev heybera wê nayê, berhema wê nayê xwendekarên hêja û yedeka wê na 11 ye ji yedeka cîhanê. Ev her du heyberên ê bingehîn di parzemîna Ewropayê de bû, petrol û komir. Anha em bên çandinî di parzemîna Ewropayê de. Xwendekarên hêja rêjeya yan rûerda rûerda a çandiniyê di parzemîna Ewropayê de 30%. 30%. Ji xwe ev rêjeya hanê rêjeyeke bilind e. Ji ber ku sedemê wê heye, ji ber ku goncabûna mercên avhewayê û sedema duyem jî berhemdareya xakê. Ev her du sedemên hanê hiştin ku rêjeyeke baş ji erda parzemîna Ewropayê destdayî be ji çandiniyê re. Ji xwe xwendekarên hêja wekî em zanin du rêbazên ê çandiniyê hene. Her du rêbazên çandiniyê ji xwe di parzemîna Ewropayê de li cem me çandiniya bejî û ya avî. Ev her du rêbazên ê ku tên bikaranîn li parzemîna Ewropayê. Ji xwe pêşî çandiniya a bejî rojavayî parzemînê tê bikaranîn ev rêbaza ya. Ji ber ku wek em zanin ev aliyê rojavayî parzemîna Ewropayê herêma a seranserî salê baran lê dibariya. Ji ber vê yekê jî çandiniya a bejî lê dibe. Her wiha jî li başûrî parzemînê jî çandiniya a bejî lê dibe. Wek me dî jî li vê de ev herêma a Deryaya Spî zivistanê de tim bi baran. Ev çandiniya a bejî ye. Rêbaza duyem çandiniya avî li cem me çandiniya avî li deştê Li cem me li deştê parzemînê deşta Ewropayê ya mezin li parzemînê deşta Ewropa ya mezin tê bikaranîn. Her wiha jî li geliyên çeman. Ji xwe ev rêbazê hanê tên avdan bi ava çeman û avan binercî. Ev her du rêbazên ê çandiniyê bûn, yê vejî û çandiniya avî. Xwendekarên hêja ji xwe berhemdareya berhemdareya çandiniyê di parzemîna Ewropayê de bilind e. Çima? Sedemê wê hene. Yek jê ji ber bikaranîna rêbazên ê pêşketî ê nû di çandiniyê de wek em bêjin tovên ê baş, bikaranîna rêbazên nû di avdaniyê de mîna avdana dilopî û her wiha jî bikaranîna gubreyên xwezayî. Sedema duyem, ev sedema yekem bû, sedema duyem jî asta bilind a karkera di çandiniyê de. Ev her du sedemên, ev her du sedema hişt ku berhemdareya çandiniyê di parzemîna Ewropayê de bilind dibe. Anha xwendekarên hêja em hin heyberên ê bingehîn, heyberên ê çandiniyê ê bingehîn di parzemîna Ewropayê de em nas bikin. Yek jê Zeytûn. Ji xwe rêjeya zeytûna, rêjeya berhema zeytûna di parzemîna Ewropayê de 87% e. Rêjeyek bilind e. Li vê de li başûrî li başûrî parzemînê tên çandin. Ji ber goncawbûna avhewa Deryaya Spî, bi taybet li Îspanyayê û li Îtalyayê. Ji xwe ev her du welatên yekem di cîhanê de Ji aliyê berhema zeytûna ve. Berhema duyem cem me sêv. Ji xwe sêv jî li parzemîna Ewropayê tê çandin. Li cem me biborînin sêv berhema wêna berhema parzemînê ji sêvan 45% e. Li vê de jî ji xwe di parzemînê tê çandin ji ber gi avhewaya sar jê re goncaw e ji sêvan re. Berhema a berhemên ji berhemên giring jî di parzemînê de li cem me genim û kartol. Genim û kartol jî rêjeya wan a, rêjeya berhema parzemînê jê 30% e. Ji xwe ev di parzemînê de jêdereke bingehîn e ya tîmarê ye di parzemîna Ewropayê de. Li cem me ji berhema jî ceh heye. Ceh jî rêjeya wêna 6% ye. Ji xwe li vê de tê bikaranîn di çêkirina meşrûbê de. Ev hin berhemên ê herî giring di parzemîna Ewropayê de bûn, heyberên ê berhemên ê çandiniyê. Kedîkirina lawiran ji xwe di parzemîna Ewropayê de lawirên cihreng di parzemînê de tên kedîkirin. Ev jî sedemê wê hene. Yek jê ji ber peydabûna çêrgehên ê xwezayî di parzemîna Ewropayê de û ya duyem jî bikaranîna rêbazên pêşketî di kedîkirina lawiran de. Ev her du sedemên ku hiştin lawirên ê cihreng cihêreng di parzemînê de bên kedîkirin. Ji xwe rêjeya parzemînê çêlekên di parzemînê de 8% e. Her wiha jî li cem me beraz 19% ye. Di berazên cîhanê parzemîna Ewropayê de ji xwe ji bilî vana jî xwendekarên hêja masî hene. Li cem me masî rêjeya wana 9% ye. Li vir ji xwe tiştê herî balkêş di masîvaneya parzemîna Ewropayê de yek jî ku rêkûpêk e û ya duyem jî bikaranîna rêbazên nû di masîvaneyê de. Ji xwe dema ku masîgirî li cihekî dûr be, dema dema ku li cihekî dûr be, li vê de qutîkirina masiyan li ser keşteyên masîgiriyên dibe. Ji xwe ev masîvanê li peravên Bakur û ê Rojava, ê Bakur mîna welatên Skandinaviyayê û ê Brîtanyayê peravên wêna li vê de masîvanî dibe. Kanze ji xwe di parzemînê de heyberên xam peyda dibin. Li cem me kanze weke hesin, weke sifir, weke resas, weke zinkê. Lê ji xwe berhema berhema wêna ji van kanzaya kêm e. Têra pêşketina pêşesaziya wêna nake. Ji ber vê yekê jî derkirîna kanzaya ji welatên din dike. Ji xwe hin jêderên ê jêderên li cem me ê enerjeyê komira a kevirî li cem me enerjeya elektrîkê, enerjeya a ba û enerjeya nuklerî. Wek em zanin jî divê de di parzemîna Ewropayê de xwendekarên hêja parzemîna Ewropayê mezaxtina enerjeyê dike bêhtir ji hemû parzemînên di cîhanê de. Ev jî ji ber ku pêşesaziya wê na pêşketî. Ji ber wek em zanin jî bingehîna pêşesaziyê enerjeyê, peydabûna enerjeyê. Ji ber vê yekê ev parzemîna Ewropayê parzemîna herî bêhtir mezaxtina a enerjeyê dike. Ev kanzebûn li cem e pêşesazî. Xwendekarên hêja wek me got jî pêşesaziya parzemîna Ewropayê pêşketî ye. Ev jî sedemê wê hene. Yek jê li cem me yek ji sedemên pêşketina pêşesaziya Ewropayê dagirkerî li ser piraniya welatan kir û sûd ji berhemê wê nagirtin. Li vir wek em zanin xwendekarên hêja Ewropayê di riya dagirkeriyê derbasî bazarên cîhanê bû û ji xwe pêwîstiyên pêşketina xwe ya yên pêşesaziyê ji welatên ê bindest dibir û bi erzanî jî ji wan distand. Ev yek ji sedemên pêşketina pêşesaziya Ewropayê ye. Sedema duyem peydabûna li cem me peydabûna teknîkê. Ya sêyem peydabûna sermiyan û bazarên ê mezaxtinê. Her wiha jî xwendekarên hêja wek em zanin di li Ewropayê şêneyên wêna di di şêneyên wêna asta wan a bilind ji xwe derbarê kirînê de. Ev jî sedema a sêyem bû. Sedema çarem ji pêşketina pêşesaziya wêna re pêşketina amûrên veguhestinê. Ev jî yek ji sedemên pêşketina pêşesaziya wê ye. Ya pêncem jî ji xwe peydabûna berhemên ê xam. Ev her pênc sedemên pêşketina pêşesaziya parzemîna Ewropayê. Her wiha xwendekarên hêja li cem me hin taybetmendî jî hene. Taybetmendiyên pêşesaziya Ewropayê. Yek jê cihê rengî û pirbûna berheman, ev yek ji taybetmendiyê wê naye. Ya di dua jî ragirtin û bikaranîna wan li ser asteke bilind. A sisiya jî Ewropayê cihê xwe di bazarên pêşbirgeya cîhanê de li pêş girtiye. Li vê de em hin pêşesaziyên ê ev her sî bûn xwendekarên hêja ev taybetmendî ê pêşesaziya Ewropa ne. Ji xwe em hin pêşesaziyên ê herî giring Di parzemîna Ewropayê de em nas bikin li cem me yek jî amûrên ê veguhestinê ne bi hem cûreyê xwe. Amûrên veguhestinê yê ê bejahî, ê deryayî, ê ezmanî. Li cem me pêşesaziyên ê elektronî, pêşesaziyên ê kîmyayî û her wiha jî alavên ê kargehan bi hemû cûreyên xwe. Ev. Ji pêşesaziyên ê herî giring di parzemîna Ewropayê de. Veguhestin û bazirganî. Veguhestin di parzemîna Ewropayê de xwendekarên hêja ji xwe parzemîna Ewropayê bi tewreke veguhestinê pir pêşketî parzemîn bi hev ve girê daye. Ji xwe veguhestina a bejahî, a deryayî û a ezmanî. Her wiha jî ji xwe di avakirina di avakirina em bêjin piran de, nefeq, balafirgehan, benderan Tikenîkek pêşketî bi kar anî di avakirina van piran û nefeqan de. Ev veguhestin bû, veguhestina parzemîna Ewropayê. Anha dawî ceme bazirganî. Xwendekarên hêja bazirganiya parzemîna Ewropayê ji xwe derfirotina wêna berhema derfirotinê ji berhema cîhanê 20% li cem e 21 e. Derfirotin 21% e. Ji xwe Li cem me derfirotinên ê herî giring amûrên amûrên ê veguhestinê ne û ji xwe li derkirîn derkirîna wêna 20% e ji derkirînên ê cîhanê û ji xwe li derkirînên herî giring tê de li cem me betrol e. Xwendekarên hêja li vir em waneya xwe bi dawî kir. Ev wanaya min î dawî bû ji xwe ji vê beşê, ji beşa parzemîna Ewropayê. Wek me dî di waneyên ê pêşî de me cihê parzemînê nas kir, me rûerda wê nas kir, me her wiha avhewa û herêmên avhewayî lê, çem û gol û peravên û giravên parzemîna Ewropayê. Wana waneya me îro jî ser şêneyan bû, belavbûna şêneyan di parzemîna Ewropayê de û çalakiyên aborî. Ta waneyeke nû bimînin di xêr û xweşiyê de.